Li bajarê Amêdê hosteyek 35 sale di heman kolanê de alavên elektronîk çak dike. Lê dibêje êdin kar nakin. Karê çakkirinê ji penaberekî Bulgarî fêr bûye. Ji wê rojê de ye di nava teknolojî de ye û alavên elektronîk ên xirabe bûne çak dike. Hostê dibêje bi pêşveçûna teknolojiyê welatî êdin alavên xwe ên kevnar çak nakin. Duşinavî de yên nû distînin. Ev jî karê hosteyan kêmtir dike. Elektronik tamir em dikin, sîsalê zêde em çê dikin. Yani em vî işê dikin. Halu hazır em devam dikin yani. Berê vî iş pir kıymetlî bû. Berê zêde elektronik malzeme tune bû. Ana zêde bûye, çıka gava zêde be kıymetê wî jî namîne. Halu hazır em televizyonê çê dikin. Carna kompütürü bilgisayarı diti aman çê dikin. Hala me ev e. Li gorî hosteyê elektronîk gelek giradên bê qelête derketine. Di nava 3 salan de xirab dibin. Welatî jî naxwazin êdin perê xwe bidin çakkirinê. Lê beriya 34 salan xelk mecbûr bû giradên xwe bidina çakkirinê. Lewra her tişt giran bû. Hostê dibêje di vê 3 salê de qîmeta alavan û hosteyan jî nemaye. Ya berê zêde elektronik tune bu kıymeti wî zêde bu. Berê televizyonê kevn rengê wî têne bu. Reş û spî bu. Îro her tişt derketiye. Yani erzan bûye îja. Berê işê tamirî pir bû. Anaka pir tamir jî nayê. Xira dibe xelkê davêje çopê. Hinek hene tê tamirê em çê dikin. Ev e yani. Hostê di dikanê xwe de ji radyoyên kevnar bigirin, heta mîks, kompütür, televizyon, guhok, deybên berê û her wekî din çak dike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amedê.